سلااو و ڕێز تەماشەبانên هێژا ئەس ڕەوشەنبیر زانا شڵدم بڵدما vê hefteyê dest pê dike. Belê temaşevanên hêja hûn zanin ku me hefteya borî ji bo porxelekên xort ên Kurd pêşbirkek amade kiribû. Li gorî anketên medyaya civakî xwediyên vê xelatê Deno û Mirat Demirê me dixwaste ji va porxelekên delal re dihep nîvzêrk bikirin lê hê sponsorê me tinin me jî vê xelatê em ê bixin diqet û ji wa re bişînin. Vê hefteyê jî me dixwast ku em ji bo jinên Kurd jî pêşbirêkekê amade bikin. Lê ji ber ku gelek caran em ditirsin henekên me şaş werin famkirin û ji tirsa hêrsa femînîstan me nexwast em jinên Kurdan bixin nav reqabeteke wiha. Ji xwe neheddê me yê jî. Tev delalê dilê me ne û tev jî kulîlkin. Oy! Herê me gû xwar me got kulîlk. Na biborînin. Kulîlk em û bavê xwe ne em û kalkê xwe ne. Parêzerên me yên mexdûr. Tenê ev mabû ku parêzerên me neketibûn van halan. Rebenan ev çend roja li ber barîqatan û li erdê û li xwaran man. Ji bo şerefa parêzeriyê ji bajarên din heta Anqereyê meşiyan. Hinek dixwazin şerefa vî karî bikin 4-5 qet. Qetek baroya heqîqî, qetek baroya bi pîvaz, qetek baroya gundan, qetek baroya Xalê Heşmet û qurên wî ji xwe teval Qibrısê xwand. Ez rojkê çûme Qibrısê tetilê wexta min jî xistibûne parêzer. Ma ev erdê kalê wê û bikin 100 qet. Baroya perçe nekin. Kurdonotê meyê qehreman dema nivîs û peyvên şaş dibînê destên wî dirhelê. Dema dibînê Kurdek bi zimanekî din dinivîsê çavê wîn tarî dibe û kef li ser devî wî dikeve. Ew tekoşerê zimanê Kurdiyê lê bela xwe ji xwe ve nake. Belê kesê ku mexlesê wî li ser medyaya civakî qazî zor ciwan e lê navê wî bi xwe Evdilmuttalîb e hefteya din qrîzek psîkolojîk derbas kir. Ew rakirin nexweşxane. Doktor go bira ejî Kurdim lê ev mesele ji te re bûye nexweşiya obsesîv komplesîv û jê re pakêtek dermanê dev jê berdanê nivîsan. Jinên Mêrdînê isyan kirin. Dibêjin em hew dikarin bi kesên xerîb re filort û milortan bikin. Kengî em xortekî hêja dibînin piştî ku em dibêjin ez ji Mêrdînê me dibêjin him ez gelek dixwazim Mêrdînê bibînim. Ya wextê wisa dibêjin ji qehra cînkê me tûş dibe. Ma qey em şivanin turîstan e ku em we bigerînin. Ma tu dixwazî ez te bibim Mêrdînê û birayê minî mezin bi fîşekan te weke bêjingê qilo bike. Ji xwe van xortên me jî bi van turîstan ra aqilê xwe xwarine. Dest bi wênekêşiyeke beradayî kirine. Li Kurê destekî qermiçî bibînin wêneyê wê dikişênin. Kal û pîrên me ji tirsa we hew dikarin tûtinê bipêçin. Zarokên ku ser û çavê wa li ber tavê qeliya ye û dev û pozê wanî şolik û vıcık û billîk. Basaya wallahi em beecin ji van klîşeyan. Belê şıldım bildim vanên ezîz temaşevanên bi qîmet aboneyên hingiv ya hûn şekir. Ez qurbana wa tiliyên ku li ser telefon, tablet û kompîteran laykan ji me re davêjin. Li qusûra me nenêrin lê wallahi em westiyan yaw. Bi vê beşê em fînala sezona xwe ya yekem dikin. û piştre bi henekên nû bi enerjiyeke tije dîsa em ê li hemberê we bin. Ê helbet heta wê demê ku qeyûm navêjin ser me. Heya hingî bibin abone û hêjî ku kesên ku li derdora we bernameya me temaşe nekirine ji wan re bişînin. Spas ji bo hevalê gokan ku derhênerê me ye dîmenan dikişîne û bi hevxistina wan dike. Spas ji bo hevalê Yaqûb ku derhêneriya hunerê dike. Spas ji bo hevalê Mamo ku redaksiyonê dike. Spas bo Ronî Battê û Ronî Bulut ku van henek û menek û senaryoyên me dinivîsînin. Spas bo Onur Aydın ku ev müzîka xweşik çêkir. Ez Erdal Kaya yani Rawşenbîr Zana ku nevir bê rast e.